Siba xêrî Em vê sibehê min zehmanê Şêvilqasimên zehmanê şehîda heçî însanî hatî serî de em îda wî pîrozî dikan em îda şehîdê dixwe pîrozî dikan em weke malbat vê sibeha îda çarşema serê salê çarşema nîsanê em hatine îda şehîdê dixwe her kesî malê me kî derê jî ben em çendî dûr jî ben em nikarin neyên sibeha îda çarşema serê salê ew kewna dinyayê ye û Lazim em bên wê sibehê bêne îda şehîdê dixwe miriyê bi însanê kî derê ve neçê îde a rojiya jî û a çarşeme serê salê jî û heçî însanî dengê me bike li kî erdê xwedê bê êzidî bê ban tawisî melek bikin vê sibehê îda hima pîrozî dikin îda xêrê û xweşiyê bê û ev vê îdê bêgunehê vênê erd û esman e û vê îdê dinyaya cebirî û erd û esman jêk veqetiha û Û em tu car û tu cara çi jî bibê heta em sax in û heta em karin em tirka a şehîdê xwe nadan û tirka miriyê melkî derê ben em tirkê nadan rojê xwe pîroz û sibehê xwe pîroz em mecbûr in bên serdana şehîdê xwe bikin serdana mezelê xwe bikin serdana miriyê xwe bikin weke muwacihê ye wextê hepsî di hepsa de ben xweyî çine balê çawa ye ev hatina ser miriya jî weke ewê muwacihê ye û nidibêhnin maşela alem zaf hatiye û zehmanê dih min tijîne û ev şehîrê me yê wextê li azadiya Şingalê digerihan û wextê şerê DAIŞ'ê dikirin ev ew şehîdên me ne em êvara îdê jî tên çirayê wan bê têxin û min li bîr tînin û roja îdê jî em tên Dîsa em têne ser û dîsa em li bîr tînin û em dîsa îda şehîda pîrozî dikin û em îda heçî hevalê destê alîkariyê dayî me û hatî xwe li ber axa me de şehîd kirî em îda wî jî pîrozî dikin û heçî însanî godariya me bike û dengê me bike em îda hema pîrozî dikin û em îda serok jî pîrozî dikin û em îda miletê xwe du defa pîrozî dikin û em bêjin serketin ji miletê me re bê û hêviya me Xwedê ev îd îda xêrê û xweşiyê û tifaqa miletê Êzidî bî tu vî agirî ji dinyayê vemirînî xaseten çiyayê Şingalê û em bêjin serketina miletê Êzidî bê û îda xêrê bê û dîsa îd li ameten Êzidiya pîrozî bê xaseten Êzidiyê zikê wî miletê wî bişewitê û dîsa îda şehîdên me pîrozî bê û îda hevalên me qendîl pîrozî bê gerîla û serçava xêr û silamet. Sibeha Îda Çarşemê, çarşema serê salê, sersala Êzidiya em vê îdê li koçek û şikestiyê xwe, li miletê xwe Êzidî, li kî erdî bê em lê pîrozî dikin. Em ji şehîdê xwe pîrozî dikin, em hatîne serdana şehîdê xwe, em îda wan pîrozî dikin. Em tişta tînine ser tirba bi xêra Xwedanê îdê û bi xêra ruha wan em van tişta dertînin. Çi di malê û çi ser tirba em dertînin. Em xêrhatina qinatê we jî dikin. Ser sera û ser çava hatî. Heke miletê me dikî erdî bê, bê îda mezin, îda Tawisî Melek, îda serê salê em lê pîrozî dikin. Xêr û silamet hatin ser çav.